Çend saleke li Herêma Kurdistanê behsê çaksaziyê tête kirin. Bi taybet piştî sala 2011 ku li wî demê Mesûd Barzanî projeyekê çaksaziyê ragihand, belê çi encamek nebû. Li dîv de jî û piştî destpêkirina qeyrana darayî, çendîn caran ji layê hikûmeta herêmê û berpirsên cuda cudayên Herêma Kurdistanê ve projeyên çaksaziyê hatine ragihandin. Li serdemekî layenên siyasî hevirkî li ser wê çendê dikir ka projeyek kê dê ciwantir û serkeftîtir bît. Ji layekê dî ve hikûmeta herêmê û layenên siyasiyên Herêma Kurdistanê û ji layekê dî ve Serokatiya Herêma Kurdistanê projeyên çaksaziyê ragihandin. Sozên nehêlana gendeliyê û bihederdana samanê giştî û lêpirsîn dê gel gendelkaran bi xelkê Kurdistanê hatine dan. Rojane û li ser şaşeyên TV û li dezgehên ragihandinê û di helkeftên cuda cuda berpirsên herêmê behsê çaksaziyê û nehêlana gendeliyê û dadgehkirina gendelkaran dikin. Belê ewa cihê serencê û dilgiraniya xelkê Kurdistanê heta niha nek herçe projeyên çaksaziyê negehiştîne encam, belku li şîna çaksaziyê û nehêlana gendeliyê û lêpirsîn digel gendelkaran, çaksaziyê bi birîna mûçeyê fermanberên asayî û pêşmerge û hêzên navxwe û kêm endaman û zêdekirina bacê li ser piraniya sekterên girêdayî jiyana rojaneya welatiyan ve dest pê kir. Her wek tenê xelkê asayî û pêşmerge û kêm endam û kesûkarên şehîdan gendel bin, nek berpirsên herêmê. Ewa cihê pirsiyarê ew e, aya kî gendel e û kî rêgir e li nehêlana gendeliyê? Aya fermanberên asayî û xelkê hejar û kêm deramet, yan jî her ew berpirsen e ku rojane behsê çaksaziyê dikin û xwe dikene firîşte û palawanên çaksaziyê. Eger wesanî ne, ji bilî kêmkirina mûçeyê fermanberên asayî û gîrobûna mûçeyên pêşmergeyî ku rojane giyanê xwe dikene qurbanî bû axa pîroza Kurdistanê, ji bilî dana mûçeyên kesûkarên şehîd û enfalkiriyan bi sê heyvan carekî ku bi xwîna wan em gehiştine vê qonaxê, çi berhemekê dî ji projeyê çaksaziyê hatiye çinîn. Heta kengî xelk her çaverêyî gotinên bê kiryar û sozên bê encam bît.